Di encama şorteke elektrîkê de pêşmergeyekî Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê jiyana xwe ji dest da. Duh Duşemê Fermandariya Pêşmergeyên Leşkerê Roj koçbarkirina pêşmerge Îsa Rêber Elî di encama şorteke elektrîkê de di dema bêhêlvedanê li mala xwe li niştecîgeha Domîz ya bi ser bi Duhokê ve ragihand. Pêşmergeyê Leşkerê Roj Îsa Elî ji dayikbûyê gundê Girkê Selma yê gundewarê Dêrikê ye, sala 1996 an e li bajarê Qamişlo li taxa Hêlîliyê niştecî bû. Di pêla penaberiyê de li kamp li Domîz niştecî bûbû. Sala 2015 an tevlî hêzên pêşmergeyên Roj bûye, di nava ketîbeya veguhestinê de wekû ajokarê otombêleke Hummer ya şerker cihê xwe digirt. Îsa xêzandar e û kurekî wî yê biçûk heye, duh li goristana Şaxkê ya bi ser Dihokê ve bi xakê hate spartin.